Şitilgeh di jiyana me de tiştekî pir girîng e, wek bihuşteke li ser rûyê erdê ye. Hîro bajarê me Kobanê bi bedewiya wê, bi xwezaya wê li ser vê şitilgehê hatî girêdane. Ji ber ku ev şitilgeh bi hezaran dar û çîçek tê de tê çandin û bi hezaran jî tê belakirin di nav miletê me de, di nav gelê me de tê çandin. Lê mixabin ev rewşa hane dawî, rewşa şer ku çêbû, hîsareke pir mezin, pir giran li ser bajarê me Kobanê de hate çêkirin û di nav de jî bandora xwe pir li ser şîtilgeha me jî kir. Ne tenê ser şîtilgehê jî kir lê li ser daristanê me jî kir. Daristana hane ku tenê di nav bajarê Kobanê de heye. Daristana hane nefesa tenê ku ser bajarê Kobanê de. Tan bandora hane ku li ser meştelê bîye, te dî meştel li ser mazotê tê ew kirin, tê avdan û bizirê hane ku em diçînin me berê bajarê derva diwanî wek Reqayê, Tebqayê, Minbijê bizir û deran me peyda dikir ji me re dihat. Lê ema te dî ew fetra hane şer ku çêbû me nikanbû bizir dest me keta û wê demê jî zaten dema çandiniya daran bû, çandiniya biziran bû jî. Zaten di vê şidilgehê de em her cure tê de diçînin. Çi em bêjin cureyê hane ku hedîqan tê çandin, çi em bêjin cureyê fewakê, ê menzeran, ê hane ku ê hîracî ku em daristanan diçînin. Banga min li hemû gelê me heye, li hemû kesê me ê ku hezkirina xwe vê axê re hebin, her kes me re bê alîkar ku em kanibin bajarê xwe em hîn bedew bikin.